Bi ken û dîlanên cûrbicûr penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê pêşwaziya Newroza 2022 wan kirin. Kurdên ku du sal in ji ber tedbîrên korona ji aheng û şahiyên Newrozê bêpar mabûn, kêfxweşiya xwe eşkere dikin û dibêjin, Tevî daketina pileyên germahiyê lê kêfa wan bihatina Newrozê bi gotinan nayên şirovekirin. Em hatine vê Newrozê dilê xwe kêfxweş bikin, dilê Kurd û Kurdistanê û Newroza Kurd û Kurdistanê pîroz bê. Bi rastî em gelekî kêfxweş in leno va bû du sal em nikarin derkevin ji bo korona. Vî sal hingî serma ye jî bes em hatin kêfxweş in jî. Wela hêviyê min bo Kurdistan daîm wiha be û daîm kêfxweşî be û daîm yanî ew cemaeta daîm hebe. Newroz sî sale daîm hebe. Penaberên Rojava ku ev çend sal in li Herêma Kurdistanê dijîn û dûr ji welat û bajarên xwe ketine, Hêviya wan bo sala nû mîna hemû salên derbasbûyî ne, aştî, aramî û vegera bo welat e. Hêviyê me dixwazim sala te vê çaxê li Rojava bin. Salek xweş bê li hemû gelê Kurd pîroz dikim û sersaxî ji we re dixwazim. Ez cejna miletê Kurd hemî pîroz dikim û bi taybet Kurdê ê li Kurdistanê û Newroza me îsal gelkî xweş e û em dihisingin û em li Rojava ne îsal gelkî xweş e û elhemdulillah û cewê me jî gelkî xweş e û sax bin Rebbî. Hêviyê min înşallah Newroza bê em giş cî û warê xwe bin û em Newroza gelkî mezin çêkin li Rojava û bi xêr û selamet înşallah. Bi beşdariya cemawereke mezin li navçeya Behrikê ya bi ser Hewlêra paytext ve, çalakiya Encûmena Nîştimanî a Kurd li Sûriyê ENKS ya taybet bi roja cejna Newrozê bi rê ve çû. Alîgirên ENKS'ê ku bi salan cejna Newrozê li dervî Rojava bi bîr tînin, hêvî dikin Ku xewna vegera welat di sala nû de û di nêzîktirîn dem de pêk bê. Kes nerê ka mirduwa, kes nerê ka mirduwa, kazî. Lafa Esad, Kurdistan 24, Hewlêr. Zînduweke danimê.